2014 Ekim'inde Pamuklu köyünde kaybettiğimiz Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ragihandî welatî wî wê pêngavên pêwîst ji bo sernexistina pîlana dubare avakirina deverê bistîne. Wame kir welatî wî wê Efrîn û Minbicûgirê Spî û Serekaniye û Qamişlo ji teroristan paqij bike li gorî gotina wî. Axaftinên Erdogan di gotinekê de li wîlayeta Qaraman li başûrê Tirkiye li pêş cemawerekî berf re hat. Erdogan di wê gotina xwe de tekez kir ku bûyerên li derdora Tirkiye çê dibin ji hev ne cûdane. Weşkere kir ermanca komkujiya mirovahî û şaristanî li Sûriye heman ermancên zilumdariya berdewam û pêngavên istifzaziyên li Qudsê ne. Erdogan herûha eşkere kir hêzin hene hewl didin deverê dubare ava bikin ew jî biriya piştevaniya hin rêxistinên terorî û tekez kir proseya Mertala Feratê yek ji pêngavên pêşîn bû ji bo sernexistina wê pîlanê. Erdogan herûha serbar kir proseya ku Tirkiye li Idlibê pêra dibe lêgel Rûsye û Îranê ew jî yek ji pêngavan e herûha pênasîna Qudsê wekû paytexta Filistînê di lûtkeya rêxistina hevkariya İslamî de pêngaveke din bû. Serokê Tirkiye herûha got welatî wî di çarçoveya wan pêngavan de wê Minbicûgirê Spî û Qamişlo û Efrîn ji teroristan paqij bike wekû ameje bi PKK li gorî gotina Erdogan. Erdogan serbar kir ku ew rê nade ku li ser sînorê Tirkiye bingehên teroristan bêne avakirin. Di heyva heştan sala 2016 de ta heyva siyan ji sala 2017 de Ertêşa Tirkiye operasyona Mertala Feratê li Bakurê Sûriye pêk anî niha jî di gefên xwe de ser Efrînê berdewam e. Er gibi meydanda dönenlerdeniz. Bir ahbap yoluna ölenlerdeniz.